دم باش و خوش تماشاوانên hêja hûn bi xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn di rêzmana kurmancî de ciyekî girîng digire. Ji bo nivîsek xweş û rast perwerdehiya vê mijarê pêwîst e. Belê, mijara me rastnivîs e. Rastnivîs rê û rêzikê nivîsîna zimanê nîşan dide. Rastnivîs li ser çend hêmanên bingehîn ên sereke tê ava kirin. A. Hêmanek bingehîn û sereke ya rastnivîsê rêziman e. Di rêzimanê de pergala denganî bandorekê taybet li ser rê û rêzikên rastnivîsê dike. Lewre guherîn û veguherînên di dengan de tekiliya di navbera dengan û dirûvgirtina peyvan de diyar dêrin. B. Hêmanekê din jî ya rastnivîsê alfabe ye. Di rastnivîsê de alfabe xwediyê hin rê û rêzikan e. Ew rê û rêzik tevê alfabeyê derbasî nava qeda rastnivîsê dibin. C. Hêmanekê din jî ya rastnivîsê zimanê devkî ye. Lewre tekiliya zimanê devkî û zimanê nivîskî bi hev re heye. Ji ber vê yekê hin kes li gorî zimanê devkî dinivîsin. Zimanê devkî bandorê li ser rastnivîsê dike û her wiha di nava demê de di rastnivîsê de dibe sedema hin guherîn û veguherînan. Zimanek ji bo ku bibe zimanekî hevpar pêdiviya wî bi sê hêmanên bingehîn heye. Hêmana yekem rêzimanekê hevpar e. Hêmana duyem alfabeyekê hevpar e. Hêmana sêyem ferhengekê hevpar e. Belê temaşevanên hêja em anha derbasê nivîsîna tîpên girdek û hûrdek bibin. A. Di destpêka hevokê de çi peyv bin bila bibin her tim bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak. Tajdîn pir jî stî hez dikir. Gelê me meyvanperwer e. Jin jiyan û azadî ye. B. Serenav di ku dere hevokê de bên bikaranîn her tim bi tîpa girdek tên nivîsîn. Yek. Nav û paşnavên mirovan bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, Evdalê Zeynê dengbêjekê hêja bû. Apê Musa çinerekê gelê me bû. Sêdxanê boyaxçî digot ez bilbilê Amedê me. Mînakên ji helbesta cegerxwîn. Ji gorê derxin birist mem û zîn. Bi şadîman bên ferhat û şêrîn. Bikin govenda xecê û siyamet. Gerdenazat bin li şarê Amed. 2. Ajal û sevalên ku navên taybet li wan tên kirin ew navên wan bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, di çîroka serhediyan de Gulxenda qejikeke pir baaqil bû. Di pêşbirka şîrê bizinan de bizina riko şîrînê bi 3 kilo û 400 gram bû yekemîn. C. Ew peyvên ku rengan hildêrin û nav pê tên naskirin bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, Meyremxan stranbêjeke navdar e. Pertevbekê hekkarî dîwaneke hêja li pê xwe hiştiye. Teyrên feqiyê teyran dixwînin li asmanan. 4. Navên rojên diyardêr û serdemên taybet bi tîpên girdek tên nivîsîn. Mînak, Roja çarşema sor li reh Kurdên Êzidî pîroz e. Pira dehterî sembol û berhemeke Amedê ye. Tiqet birca belek dîtiye? 5. Navên sazî û dezgehan bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, ez çûm mala dengbêjên Wanê. Dadgeha mafê mirovan rapora xwe diyar kir. 6. Di nameyan da peyvên rûmetê yên ku digel navan tên bikaranîn bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, mamosteya ziman xweş tu her hebî. Hevala delal, çavên min li rê lê tu nahê. 7. Navên pirtûk, kovar û rojnameyan bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, rojnameya xwebûnê di rêya heqîqet û rastiyê de dimeşe. Kovara destarê kevneşopiyên civaka me ji neviyên me re dike dosya. Destan Ehmedê Xanî mem û zîn bêhempa ye. Pirtûka dîroka Kurdan a yekemîn şerefname ye. 8. Navên ber, gol, deşt, robar û çiyayan bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, sîpan sîpanê xelatê, bilind bûn çi qas li tetê. Her sal li deşta Amedê zebeş pirin. Neh, peyvên cî û aliyan ku wekî navên herêm û cihan bên bikaranîn bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak, du rojên roşilata navîn nabin yek. Li Afrikaya Bakur bihara gelan şîn dibe. Me tekoşîna Rojavayê Kurdistanê bi çavên xwe dît. Deh, piştî xal, xalêcot, pirsnîşan û banêşanê peyv bi tîpên girdek dest pê dikin. Ji bo xalê mînak, meha adarê meheke pîroz e ji bo Kurdan. Di vê mehê de gelek rojên taybet hene, wek heştê mehê ku roja jinên ketkar e, wek Newrozê ku roja berxwedan û serkeftinê ye. Ji bo xalêcotê mînak, mînakên ji helbestên cegerxwîn. Min got bibore ez benî, xapandime ez wî kenî, zêr û benî û gerdenî, ku bin li ser singê cema. Go kes didî sêv bêdirav, bê tirs û pirs tajoyê nav. Lê newbedarin her du çav, roj û şevan û her dema. Nîşe, heke li piştî xalêcotê mînak hatibin rêzkirin peyv bi tîpên hûrdek tên nivîsîn. Ji bo pirsnîşanê mînak, çend berhemên Ehmedê Xanî hene, navê wan ji min re bibêje? Feqiyê teyran li ku derê jiyaye? Ji me re rave bike?
Ji bo baneşanê mînak. Mînaka me jî ji celadet pedirxan. Kurdno, malxirabno, an nebêjin em Kurdin, an ji bi Kurdî biaxivin. 11. Peyvên di nava dunûkê de bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak. Osman Sebrî dibêje, ez ji bo gel, ne gel ji bo min. Feqî Teyran gotiye, xweziya mirin hebûya, lê pîrbûnî tinebûya. 12. Nivîsîna peyvên dîrokê. Dema ku di peyvên dîrokê de hejmar bên bikaranîn û ew roj diyarî be, ew peyvên ku bi dîrokê re tekildarin, bi tîpên girdek dest pê dikin. Mînak. Di yekê gulanê de cejna karkeran tê pîrozkirin. Gelên rojhilata navîn roja 21 Edarê pîroz dikin. Her sal di 15 gulanê de cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Bele temaşevanên hêja, em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de. Her dixwaze hîn bibe zimanê biyanî, qet naxwaze hîn bibe zimanê zikmakiyê şîrînahê. Dem baş.